Karvedanên danîna qeyûman li ser şaradariya bajarê Dêrsimê berdewam dike. Şeva yekemîn di nerazîbûnên li dijî danîna qeyûman de 8 kes hatin desteserkirin. Çalakiyên şermezarkirinê yên ku bi şev li Dêrsimê qewimîn vê carê bi roj ciyê xwe ji meşê re hiştin. Hevşaradarê Dêrsimê ku ji kar hate dûrxistin Cewdet Konak baldikşîne ku qeyûm şaradariyê bi danîna dîwaran û ewlehiyeke berfireh kiriye qereqol. Lê ew ê tu caran ne ji qereqolê wan û ne jî ji zextê wan netirsin. Tu ser rakınî milletê heksijî kene. Sima 38 de no millet kîst. Bê herd bê wayîr verda. Sima 1980 de no memleket wertê adir diverda. 1904 de no millet wertê adir diverda. Dewma vesnayê. Kê fekir fukarî vesnayê. Fekir fukarı onca balî pîronê xwe, balî musudonê xwe, rayberonê xwe ya, î îtiqatê xwe ya, nîyo zagonê xwe wayîr vêce. Xelkê Dêrsimê jî li dijî danîna qeyûman nerazî ye. Li gorî wan qeyûm desteserkirina vîna wan e. İrada me dest pê kiriye. Em ê bixwazin şivacê bigirin. Em war kolay bernedin Dêrsimê. Kayyum işkence ye. İrade gaspı ye. Zulüm ye. Kayyum dızdı, kayyum zorba ama belediye mat gujda talan kerdi. Ne kabul ni bana. Ne hiç kitabda ju din kabul ni bana. Zorbalık ana. Piştî hilbijartinên herêmî pêşî li Colemêrgê, paşê jî li Mêrdîn, Êlih, Xelfetiya Rûhayê û Esenyurda Stenbolê qeyûm hatin danîn. Herî dawî di 22 mijdarê de qeyûm danîn ser şaradariya Dêrsimê û navçeya wê Pilûrê. Şaradariyên ku qeyûm danîne ser 4 yên Dem Partiyê û 2 jî yên CHP ne. Di sala 2016 de jî li ser şaradariya bajarê Dêrsimê dîsa qeyûm hatibû danîn û ev dîwarên beton lê hatibûn çikandin. Wisa diyar e ku heta pêvajoyeke aştiyê dest pê neke, ev dîwar jî wê ranebin. Maşallah dekak, Rûdaw, Dêrsim.